Belê em berê xwe bidin Herêmên Parastina Medyayê. Helbet em bêjin ku şerê navbera gerîl û artêşa dagirker de bê sekin dewam dike û di van kêliyên dawî de jî em bêjin van demên dawî de êrîş û bombebaran jî gelek zêde bûye. Niha rojnamevan Sîdar Garzan bi me re ye ji bo ku em agahî jê bipirsin. Sîdar dem baş, tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, weşan baş e. Sîdar, agahiyên ku ketin ber destê me helbet me guhdarên xwe re ragihand do jî û bi pêr jî. Lê belê şer şer jî milê din bi dewam dike şerê gerîla û li milê din jî êrîş henin. Agahiyên ku li gel te eger ku hebin tu me re parve bikî em ê kêfxweş bibin kerem ke. Belê, ji xwe çalakiyên gerîla jî bê navber berdewam dike û êrişên dewleta Tirk jî dewam dikin. Yanî agahiya herî dawî qadên parastina medya gihîştê destê me û çavkaniyê gerîla û me parve kirî. Şeşê mehê saet yanzdehê şevê li herêma Asûsê balafirekî bi çek bê mirov ji aliyên gerîlayên Azadiya Kurdistanê yê Qendîlê tê xistin. Û xirbeyên vî yanî enkazê vî keşfa bi navê Anka dikevte herêma nêzê bajarê Dukanê. Herî dawî gerîla çalakiyekî wisa şeşê Xezîranê ev çalakî anî li dar xistine. Yanî ev heta niha nêzî 17 balafirên keşfê ê dewleta Tirk hatiye xistin. 17 belê. Herêma Qendîlê taybet herêma milê Asûsê. Em bikare ji bo hereman wê agahî bide. Ji bilê vî êrişên dewleta Tirk berdewam dikin, taybet we jî nûçeyê xwe de derbas kir. Êrişên çekên kîmyewî van çend mehê dawî de bê navber berdewam dike, taybet qadên ku niha gerîla û sêngeran de eva sê salan jortir demeke û gerîla ber xwe dide û dewleta Tirk hemû rêbazan kar tîne nika têk bibe. Nika mevziyan da tiştekî ser bixe û rex mêvî jî hêviya xwe tinê çekên kîmyewî ve girêde û teknîka xwe ve girêde. Gerîla ev rêbazê ku niha kar tîne wan teknîka dewleta Tirk, êrişên dewleta Tirk wala derxîne. Heftê Xezîranê li herêma Şehîd Delîl Qada berxwedanê girê ev hem dagirkerên ku dixwazin teqemenî danine tunelê şer ê girê ev hem. Gerîla çalakiyekî sabotajê li hemberî wan dike. Encamê vê çalakiyê de ev teqemeniyê ku dixwazin teqînê bikin, ev teqemenî û projektorek û qemereyekî ku ser teqemeniyê cih kirine, Ew hemûyan bi hev re îmha dikin. Piştî vî dewleta Tirk eskerî devdûrê xwe bê ser û ber gulebaran dike. Herî dawî wisa êrişekî çekên kîmyewî zêde hewa çend mehê dawî ne çekê kîmyewî piçek zêde ye. Tabî meha derbas bî ji xwe me dîsa gotibî ve jî nûçeya xwe derbas kir 286 caran bi çekên kîmyewî ê qedexekirî Qadên parastina medya û taybet niha Girê FM, Girê Cûdî, Girê Amedê wan hereman de kar anîne. Yanî davî mirov kare van mijarê hanî bêje. Min nexwest ez gotina te bibirim ji bo wê ji bo ku tu agahî bi me re parve bikî lê belê ev xistina yanî herî dawî balafira bê mirov tiştekî wisa ji asan û rêzê nînin. Ev bo ya hevdê ku hatiye xistin heta niha. Lê belê ez dixwazim hinekî çavdêrên te jî em guhdar bikim bi taybetî xistina van balafiran. Dalî şer de bandorekê çawa çi dike? Eger ku tu bikarî vê binirxînî û ya duyemîn jî di raya giştî de bandorekê çawa çê dike? Û çi bandor li ser şer dike? Tu çi dibêjî? Ji xwe Nevrozê ve mizgîniya wî hebû. Belê. Piştî Nevrozê bi awayekî dîmen gerîlên gerîlan ev parve kirin. Navenda Ragihandin Çapemeniya HPG'ê ev balafirên keşfê hatine xistin dîmenê wan parve kir. Pê guman hem nav raya giştî de û gelê welatparêzê Kurd de nav gerîla de moralekî coşekî mezin çêkir. Ji ber çi dewleta Tirk dema konsepta xwe ê nû Dagirkirinê ya êrişê da destpêkirin. Belê. Herî zêde tiştê jê boer û keşfa wî bî. Digot keşif destê min dane û ez karim hemî deran dagir bikim û gerîlayê îmha bikim û tasfiye bikim. Bi vê ve diçû. Lê gerîlayê bi taktîkê demê li gorî demsalê, li gor şert û mercê xwe guhert, herî dawî asta herî jor da lê da keşfa dewleta Tirk xist. Niha eyû milê da dewleta Tirk têkçûyînek jiyan dike. Yanî mirov mînakekî bide taybet herêma. Ku niha qadên parastina medya wek şer tê te meşandin herêma Zap Metîna Avaşînê. Belê. Demsala zivistanê û ji bo rewşa teknîkî hava qet guncav nebe mesela brûsk lê de baran be û berf jî bê ji ber derûniya eskerê wan rehet be bin şert û mercê wisa xirab ji bo teknîk kar jî nedikir yanî wan deman ji bo derûniya eskerê xwe û balafirê xwe keşfê radikir. Yanî derûniyekî wisa da jî tiştê herî zêde jê bar Ew teknîk bî gerîlayan ev teknîk jî pûç kirin yanî têk birin. Eva pê guman moralekî mezin çêdike. Milê dî de jî milê dewleta Tirk de jî bala we kêşe wan berê dema operasyonekî herêmê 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 medyayê dema dikir ve çend sal beriya niha jî çapemeniyan de derbas dibiyo. Pir pir propagandekî mezin dikir, prole dikir. Ez fetih dikim. Evî dawî de rêbazên operasyonê ku dixwaze bike bê deng e. Nika propaganda bike. Yanî nika şerê taybet bimeşîne. Ji ber gerîla milê şerê taybet de dewleta Tirk têk biriye. Tiştê ku herî zêde jê bawer bî gerîla bi rêbazekî nû, bi taktîkekî nû keşfayê tê xistin û bi Teknîkekî nû baragehê wan dide, li gorî demsalê taktîkê xwe pêş dixe û her demsalê de li gorî nêzîkbûnekî taktîkekî pêş dixe û dewleta Tirk jî darbe dixwe. Bêguman eva coşekî moralekî mezin hem nav gerîla de çêdike hem jî nav gel de çêdike. Belê belê. Sîdar zor spas dikim hem ji bo nirxandin hem jî agahiyê ku te me re parve kir. Em carekê din bibêjin li herêma Asosê gerîlayan balafirekî Bê mirov hatiye xistin îhtîmalekî mezin HPG di vê derbarê de jî wê agahî bidê. Zor spas. Xwed bê ji we re serkeftinê dixwazim. Bo we jî serkeftin weşan baş. Dem baş.